Îro waneya me bi navê hin têrmên rêzimana kurdî. Em ê gotinên di rêzimên de derbas dibin îro di ser re derbas dibin bi zimanê kurdî, almanî û erebî. Ez bi hêvî me ku ev li gor dilê we be û sûd jê bê wergirtin. Hin têrmên rêzimana kurdî Ba'd mustalahat qawaid el-luga el-kurdî. Zimanê almanî einige kurdische Terminologie. Bi kurdî tîp em dibêjin tîp, bi almanî Buchstabe, bi zimanê erebî herf. Kurdî tîpên dengdêr, bi zimanê almanî die Vokale. Bi erebî El-Hurûf El-Sewtiyye. Tîpên dengdar die Konsonanten. El-Hurûf El-Sakîne. Kît an jî kîte die Silbe. El-Tehcîe, Hica an jî El-Meqta. Bêje an jî gotin an jî peyv, das Wort, kelîme. Hevok an jî riste carna em jê re dibêjin der Satz, bi zimanê erebî cumle. Cînav, das Pronomen. Eddamîr. Cînavên kesîn an jî kesane des Personalpronomen Eddamair eşşexsiyye. Daçek die Präposition Hurûf el-cer. Gihanek die Konjunktionen yan jî bi erebî hurûf el-atf. Vekît das Diktat Îmla. Wate die Bedeutung el-Ma'na. Navdêr das Substantiv el-Esma. Cînavên xweyîtiyê Possessivpronomen Damair el-Mulkiyye. Hokar an jî hoker das Adverb hal an jî zerf. Veqetandek der Artikel Edat el-Ta'rîf. Tewang Die Deklination التصريف الإعراب yan jî el-îmale. Lêker das Verb el-fi'l. Kirar an jî kirde das Subjekt el-fa'il. Rengdêr yan jî carna dibêjin hevalnav, das Adjektiv. El-sife. Serenav der Eigenname, ism alem. Zarava der Dialekt el-lehce. Cînav das Pronomen el-damîr. Cînavên kesîn an jî kesane das Personalpronomen el-damair el-şexsiyye. Bireser der Akkusativ mef'ûl bihî. Lêkerên têper ev gêhê an jî gerguhêz. Lêkerên têper gerguhêz. Transitiv Verben, El-ef'al el-mute'eddiyê yanê lêkerên ku bi reserê dixwazin. Lêkerên têne per Lêkerên têne per ne gerguhêz ne gerguhêz eva me kurt kiriye me kiriye ne gerguhêz di derê de. Intransitive Verben, El-ef'al el-lazimê Yan jî lêkerên ku bireserê nastînin an jî naxwazin. Bilêvkirin, Buchstabieren, El-lefz, El-tehcîe ew El-nutq. Şênber, Konkret, Bestimmt, Melmûs, mehsûs, madî yanî tiştê em bi çavan dibînin û bi destan jî dipelisînin. Razber, abstract, sirrî, xêr mehsûs an jî manewî. Sirrî, xêr mehsûs an jî manewî. Cînava vegerok, Refleksîv pronomen an jî refleksîv pronom الضمير المنعكس الضمير المنعكس Kesandin an jî kêşandin Bi almanî Konjugasyon تصريف الأفعال حالة التصريف الأفعال في اللغة الكردية. Bi vê şêweyê em hatin dawiya waneya xwe, wîn bimînin di xêr û xweşiyê de.